Rewşa Sûriyê dî rewşeke di qonaxên hestkar de derbas dibe. Mijara rêkeftin digel Îsraîlê û çawatka parastina berjewendiyên welatên herêmî û nêvdewletî givaşên ser û êdî heta dawiyê komeke babet û pirsan hene bi taybetî jî vekirina rêya dîplomasî, trafîka dîplomasiya di navbeyna Dîmeşqê û Washingtonê ve bi xwe jî bêguman pirseke din e. Doktor Mehmet Ebas ew şirovekarê siyasî ye li Teksas digel me li Emrîka helbet. Doktor dema te baş be. Êdî di çarçovê hewlên dîplomasiyên Dîmeşqê bo ragirtina anku rakirina sizayan li ser xwe Şeybanî wê seredana Amerîka bike, şonda şer jî wê seredana Amerîka bike. Tu vê çawa dibînî gelo? Wê çi bi dest bixin? Silav û rêz ji te re ji di bînerê hêja re. Heta niha ne le zelal e bê wê çi dest bixin timamê giftûgona û ev hatina Ehmed Şera ji kê û heta ya Colanî ya Colanî ji kê. Bi taybet lobîkî gelekî ferah li pişt hebû yê Siûdiye, yê Qeterê, yê Tirkiyeyê. Karekî gelekî gelekî girîng li vê dê hate kirin ji bonî ku vê rê ji wan re vekin li hundir wê Amerîka de bi taybet. Taban li vê dê di xalî gerek sereke hene wê pê axiftin. Yek jê ino gelo wê Amerîka heta kîja astê Yanî deriyê xwe veke ji me ji Sûriyê re. Weke ku em dizanin heta niha îtîraf ew yanî meyzandineke resenî li Sûriyê nehatiye kirin ku hatibana kirin wî balozxaniya xwe lê vekiribana. Weke ku em dizanin berpirsyarê Amerîkî li vê dê hertim diçî yanî hertim li Sûriyê diçê û tê yanî. Bes heta niha balozxaniya nehatiye vekirin, elemek ala wê nehate helandin ne bêtir. Wek li gor pirsa te ka çi bê guftugokirin û çi bi dest bixin yanî. Yek ji xalê ez bahor dikim xalê herî sereke û karê dûrpêçkirina ku aborî wê li ser Sûrî bê hilandin ya na û bi taybet derpêçkirina Caesar. Heta vê kêlîkê ev na ne zelal e ji ber ku ev dikeve biryara salane de di Kongres de. Li ser tê axiftin çi caliya Sûrî ser hatiye axiftin ya ku bi Ehmed Şera re ye. Teban calîke Sûrî gelekî xurt heye dijê wê ne. Heta dijî hatina şer'ê vir e û bawer dikim di roja gowerê wê pêşxwedaneke gelekî mezin li New Yorkê li pêşiya Yekîtiya yanî Yekîtiya Netewên Yekbûyî bibê kirin dijî hatina wî na. Lê di aliyê dî de ez bawer dikim xaleke dî heye gerek wê ser bisekine û fişarê berdê ser Îsraîl meselen Îsraîl bi qasî tadariya xwe neke ya di dûa piştgirtiya parçebûna Sûrî neyê kirin yanî parçebûna ne navendiya Sûrî neyê kirin ev fişara ha belkî ev axiftina ha jî bê kirin û Sûriya yekê yek bimînê. Taban Amerîka li vê dê bi kê re bê axiftin bêhtir Ez meyzên siyaseta Amerîkî bi xwe de yanî di Belê belê doktor ser erdê tiştekê din hene ku niha em nîqaşa pirsê dikin ser ekranên Kurdistan 24 tu dibînî qafila otombêlên Amerîka ye. Di demekê de ku Amerîka digel Şamê di gotûbêjan de ye berdewam şandên wan jî têne Şamê. Lê tezîzatên eskerî berheviyên serbaziyên Amerîka li Rojavaya Kurdistan Bakurê Rojhilata Sûrî Hemû rojê di zêdebûnê de ye. Pêtir alavan dişîne, çekan dişîne, bêguman tedrîbatên eskerî bi Hesedê dike. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? Ji aliyekê, ji aliyekê ev e. Bi taybet bi taybet min dixwest ez vê bêj vê bidime xuyakirin. Ino di hundirê rêveberiya Amerîka de yanî di nav îdaratê wê de hinek cedebûn heye, hinek nakokî hene. Yanî berî niha jî gelek caran min gotiye wizareta berevanî, wizareta peyt niha dibêjin wizareta şer yanî navê hatiye guhertin, wizareta derve û hin ji kongresmanê Amerîkî gelekî xurt ne pê re ne ku deriya vekin bi vê hikûmeta Ehmed Şerah û beyr û baweriyê pê nayêne ji ber ku xweşik lê dimeyzên û ev grûpeke terorîst e û gelek ji wana dizanin û destê wî na mesela Ehmed Şerah bi kuştina leşkerê Amerîkî de heye di Iraqê de sal neqeba sala 2002 heta 2006 û ev na gelek cara em ser sekinê me axiftin beriya sê çar roja civîneke me hebû wizareta bere derve Amerîkî re û me ev ji wada xuya kirin rast e hûn dê bere xemnakê kamê meyzîne lê hay terorîst wê ka tiştekî belkî tiştekî baş bixê Sûrî de bes hûn nizanin ev kesê ha destê wî dixwîna kuştina Amerîkî Amerîkî leşkerê Amerîkî de ye. Taban beşê dî aliyê dî Yani hinek rêveberiya Koçka Spî û hin ji kongres xwe war hene yanî û hin îdare tê dî ji kê. Di bin fişara lûbiyê ku min behs kir yê Qeterî û Tirkî wana de dixwazin rê bidine ti em ê Sûriya di bin siha 22 54 a di vê xalê de û bi derî derîna vekin pêşkirtiyê pê re bikin alîkariyê pê bikin bes bi şert bi şertê merc yanî berjewendiya Amerîkî û berjewendiya Îsraîl têk neçê. Teban li xaleke dî her du alî ji kê her du pevre hene û hêrê Sûriya gelek saziyê Terorîst gelekî tê de hene ne bes DAIŞ. Yanî eva ha dane xuyakirin ew grûpê ku gelekî kuştin kirin li ber ava Sûrî, kuştina kirin li Swêda, ew ê ku Kenîsa Mar Elyas ev ne temam tê axiftin li vê derê. Ev grûpê ha berîn ha nêzîkî grûpa Heyet Tehrîr Şam bûn yanî. Ev nakokî heye ji ber wilo ji kê weke gote pê amaje kir. Ev leşkerê Amerîkî gotê Başûrê Kurdistanê ne çê Başûrê Kurdistanê û diçê Rojavayê Kurdistanê eva ha didê xuyakirin û bîr û bawerî dibê di hikûmeta Sûrî re tune ye heta welew têkiliya pê re tê kirin heta û got berpirsyarê wana Thomas Barak diçê û tê û daxivê bes bîr û baweriya resenî ya Amerîkî bi hikûmetê re tune heta vê kêlîkê tune ye. Kewata Diktor, Sûriye tu zanî rewşeke tevlîhev heye. Sûriye di nava berjewendiyên welatên herêmî nêvdewletî heye. Bi nimûne mijara Îsraîlê heye, hebûna ya serbazî heye, ya Tirkiye heye, li hevdanên Tirkiye û Îsraîlê û dûrbûna wan ji hevdu heye. Heta Amerîka heye, welatên din heye, Îran heye. Lê ew welatên karîgerî bo nimûne Îsraîl tête tometbarkirin ku wê Sûriyê dabeş bike. Kewata gel û wê Sûriyê di çarçovê van alingarî û van hevrikan de berev kî veçît? Niha rewşeke hestkar heye tu zanî. Nakokî ez bawer dikim Sûriya wê bê yek ji wan xalê nakokiyê gelekî giring û ferah bibe di navbera Tirkiya û Îsraîl. Ez dûr nabîm nû em ê Tirkiya bi her du rojê çûyî weke ku me bihîst nav nûçe de nû bi leşkerê xwe ji Efrînê wana dikişênê. Ev dixwaze weke namekê bide Îsraîl vaya sûcê ku tu dibêjê nû em ez jî di Tirkiyê di Sûrî de ma va ez xwe dikişênim leşkerê xwe ka tê jî xwe leşkerê xwe bikişêne. Bes li vê dê Îsraîl xaleke gelekî giring dide pêşiya wana û li wê dê ewlehiya Tirkiyê ne weke ku dibêje ewlehiyayê ne di metirsiyê de ye, me ewlehiya Îsraîl timamî di metirsiyê de ye. Çi ji çi ji grûpê Îranî bê û çi ji grûpê yê radîkalê Sunnayê muteterif bê yê ku di bin dest bin destê Ehmed Şer'a û yê ku girêdayî bi Tirkiyê ve. Eva ha dihêlê bidê xuyakirin û nako têkiliyê ku soba bêne kirin. Yanî ez dûr nabînim û di navbera grûp yanî komîtena Îsraîlî çê bibin û Ehmed Şer'ê bê heta Es'ed Şêbanî ji kê divê di wextên hal vê de ye. Ev xal wê bê şirovekirin ka leşkerê xwe bê kişan yan ya. Îro weke ku bê te ser kranê jî derxist niha heta niha jî hê de berdewam e. Encamê ewlehî îro axiftina wê ne li ser Sûrî bû bi temamî bes piraniya grûp kesê ku axiftin yani çi yê China bê yê Yunan bê yê dî axiftin hemê ji kê dane xuyakirin grûp Belê doktor ji xwe di siyasetê de her tiştek mumkîn e yanî tu dibînî gelo wê Ehmed Şara digel Îsraîlê rêk bikeve Rêkeftina wî li ser hesaba destberdarbûna Îsraîlê be ji Durziyan, piştevanîkirina wan, êdî ew rewşa ku niha Sûriyeyê ye. Tu dibînî ku ev fiilen wê rojek bê wê rêk bikevin? Qesa te en wê gelekî nêzîk bê heta bigihê balozxaniya vekin an bes wilo axiftinê bê kirin. Mebesta min e yanî tu dibînî gel û Îsraîl û Sûriyê wê bigihine der encamekî baş wê rêkeftinekê girîng nabeyna wan bête kirin. Êdî Îsraîlê wê destberdarî her tiştekê be li Sûriyê. Ez bawer dikim Ehmed Şera yanî Colanî ji bo nî ku xwe bihêlê wextê ku meyzênê metirsiya wî na heta hebûna wî na li ser Sûrî dikeve wê metirsiyê de wê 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 qebûl bike tiştê ku Îsraîl û Amerîka dixwazin wê qebûl bike. Heta ez dûr nabînim ji kê di pêşerojê de balozxaniya wana jî vebin û eslen ev di bingeha xwe de ya sereke ya ji armanca Thomas Barak ev ya sereke ya ino ev fişarê di berdê ser ku yanî Dirziya û di berdê ser Kurda û di berdê ser Elewiya Yekîtiya Sûriya dixwazê hemî ji kê dixê bin armanca wê wê daxwaziyê de. Ino têkilî di neqeba Belê heke dawiyê jî doktor bi kurtî çarenivîsê Bakur Rojhilata Sûrî Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibînî gelo çarçovê van hevrikiyan de? Ez bi xwe ez bi xwe dimeyzênim ku ser vê asta xwe bimênin û Amerîka jî ha li ser vê asta xwe bimênê ti bi taybet Wizareta Derve na wê Sûriya bê federal ez bawer dikim herêma Kurdî wê bê sîstemeke federal na navendî û ez bê vîna demeke ku mafê miletê Kurd û yê Dirzî û Elewî hemik wê tê herin û grûpê terorîst wê bi ser bikevê. Ez ne di baweriyê de me ku rêveberiya xweser û heta hêza Kurd vê xalaha qebûl bikin, ez xwe dimeyzênim wê dewletê nav dinyayê, dewletê girîng ji dinyayê de Amerîka û Brîtanya hemî ji û Îsraîl bi taybet wê piştgirtiya ne navendiya Sûrî bikin û ne federaliyê bikin. Rast e Amerîka îro nadê xuya kirin di warekî ser mîdya de, bes di bingeha xwe de siyaseta hundirî de li çike bi vê xalê re ye. Ez xwe dimeyzêm Sûrê herema Kurdî gerek wê ne bes gerek ez bawer dikim diçiye ser federaliyê. Belê Doktor Mehmet Abbas şirovekarê siyasî ji li Teksas li Amerîka. Gelek spas doktor. Gelek spas min xweşiyê. Spas.